وەکە ئیرۆ بەریا 5 ساڵان هەفت پارتیên کوردی بوون یەک partiyê dibe navê Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya PDKS. Got ji wê rojê de û ta niha Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya berdewam e di karûxebata xwe de ji bo bi destxistina mafê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê. Yekiş pêtiviye civata Kurdî û tevgera siyasî Kurdî yekîtiya yekhêziya miletê Kurd e, yekhêziya miletê Kurd e. Ev girîngtirîn qonaxa belkî yektirîn wekû nûneyekî tecrübeyekî tarîxa tevgera siyasî Kurdî de geçêbû ki heft partiyên siyasî bingehîn yê xwedî rol, xwedî dewr di hundirê saha siyasî tevgera siyasî Kurdî Sûriye de bibin yek. Piştî hewildanên mezin ji bo yekbûna tevgera siyasî Kurdî û dibin serpiriştiya Serok Mesûd Barzanî heft partiyên Kurdistana Sûriyê di roja heftê heyva çaran sala 2014 kongrê xwe yê yekbûnê li darxistin. Gotê de her heft partî bûne Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya PDKS. Duî kongreyê got sê rojan li hewlêra paytext berdewam kir 640 endam amade bûn û Suud el-Mela wekû sekreterê partiyê hate hilbijartin. Her wiha pêncî endam ji bo Polîtbîroyê û Komîta Navendiyê partiyê hatin hilbijartin. Di beyanemeya dawî ya kongrê yekem yê partiyê de hatiye. Got ev partî hatiye damezrandin da ku hêviyên gelê Kurd bi cih bîne bêkrêziya tevgera siyasî Kurdî û aktîvkirina rola Encumena Niştimaniya ya Kurd li Sûriyê her wiha berdewam bûn di karûxebat li ser rêbaza Barzaniyê nemir de. Nêrîna miletê Kurd hat xuyakirin ji aliyê Kurd cihê wa qeyrana Sûriyê dikune nav beşek ji pozisyona Sûriyê. Di do Kurd çi dixwazin Sûriya? Sê pêşeroja Sûriya Kurd çawa dibînin. Ev nêrîna zelal belkî zelaltirîn helwêst e di nav hemî aliyên siyasî îro beşê opozisyonê jî di hundirê Sûriya de zelaltirîn helwêst. Lê îrada miletê me bû yek miletê Kurd bi yek dengî ne her yek û bi ser kêfa xwe bêje ev vê dixwaze û yek dî tiştekî dî dixwaze. Dîsa em nakokî di nav hereka siyasî Kurdî me da xuyakirin got miletê Kurd tev de yani yek rêzîkî siyasî milet dawa heqê xwe bike bi çi şêwazî. Ev yek. Di do hêzên miletê me û teqatê şebabî û nîsaî û civakî Kurdî jî hat li ser hev îro partiyên siyasî hemî Sûriyede divê qeyrana xirab û van yani kawdanên got Sûriyede peyda bûyî paşveçûn û teracu û zehmetî hat pêşawa tenê Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya mayî hezbeke stûneke çil hundirê saha Sûriya nav miletê Kurd hundir de çil derve Kurdistana Iraqê çil Tirkiye çil Ewropa li her cihekî ev partiya mayê hilgerê proje netewî Kurdî hilgerê daxwazê miletê Kurd hilgerê jana netewî singê insanê Kurd de temsîl dike û tescîl dike. Ev partî hate damezrandin wekû berdewamiyekê ji Partiya Dayîk li Sûriya ku di sala 1957 de hate damezrandin. Got Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya jî hate damezrandin dibin sloganên yekbûn, nûkirin, pêkvejiyan. Ji dema damezrandina Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya û ta niha ew partî berdewam e di karûxebata xwe de ji bo xizmeta gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê. Her wiha rolek wê ya giring hebû di nava Encumena Niştimaniya ya Kurd li Sûriyê û hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûriyê hebû.